دما خوش ببینرین هیجا ایرو 20 جوتمه 2022 روشان روژا پیشمی بویا رو گشتن هری سرگی و هری بالکشین لسرانسری جهانی رودانه می حول بدن دنوا 20 دقیقه چین جهانی ده شوار پیشکش بیکن. بری بینرین هیجا بیتری 6 مهن دولت ترکیه داگیرکر لی دژی خاک باشوری کردستان ایریشه که برفره یا داگیرکری دایه دست پیکرن لدیجی وی داگیرکری گریلا به برخوردانیه که به هم پا برسوا داگیرکری ده دولت ترکیه داگیرکر آ کارآنین چکی کیماوجی دخوازه و جاری بگیجه آرمان جاخوا دیمنین هری داویه این کارآنین چکین کیمای او شهادتا گریلان لناوا کردستان و هر وها لناوا جهانشی دنگ ودا تاوی دیمنان رژیم AKP اف یک رد کر جه هدف او یکیتیا طبیبین ترکیه بانگا لکلینی هات. ji 14 Nîsanê ve dewleta Tirka dagirker li dijî xaka Başûrê Kurdistanê êrişeke berfireh daye destpêkirin. Di van êrîşan de heta niha nêzî 2500 caran cekên kîmyewî bikar aniye. Hêzên parastina gel HPG di her daxuyaniyekê de ji rayagiştî re radigihand ku dewleta Tirk cekên kîmyewî bikartîne. دیمنین کو هری داوی هاتن پار وکرن ایدی آستا هویتیا دولتا ترک راخست برچاوان. Değerlendirmeler oluyor. Litevi ve jî berdev ki AKP Ömer Çelik iddia kir ku artêşa Tirk çekên kîmyewî di şerê li dijî gerîla de bikar neaniye. Di peyama li ser hesabê Twitterê hate parvekirin de careke din zimanê faşîstane hate bikaranîn û êrişî kesên daxwaza lêpirsîneke li ser mijarê hate kirin. Değerlendirme yaptı. Aynı şekilde Sosyal İşler Başkanlığımızdan bilgi alınıyor. Hişdê cotmehê ajansa ANF dîmenê gerîlayên bi çekên kîmyewî şehîd bûne parvekir. HPG jî ragihand ku di van êrîşan de hevde gerîla bi çekên kîmyewî şehîd bûne. Piştî dengvedana dîmenên li ser medya civakî hevserokê bereyê HDP Salaheddin Demirtaş ji bo lêkolîna li Herêmê banga şandeyeke navnetewî kir. Demirtaş li ser hesabê xwe yê Twitterê wiha got. Li ser medyaya civakî dîmenên bikaranîna çekên kîmyewî li dijî endamên PKK hene. Di vê şandeyekê serbixweya navnetewî ji bo tespîtkirina rewşê û lêkolînê biçe Herêmê. Di vê şert û mercên vê yekê bên bicihanîn. Demirtaş anî ziman ku sedem çi dibe bila bibe, bikaranîna çekên kîmyewî li hemû cîhanê sûcekî giran e. Sûcê eşkereyê sûcekî wiha hikûmeta AKP MHP ye ku di polîtîkaya şer de sînoran nas nake. Demirtaş bi domdarî ev tişt anîn ziman. Bila tu kes geliyekê jî ji bîr neke ku bikaranîna çekên kîmyewî sûcê mirovahiyê ye û ji bo sûcên li dijî mirovahiyê qanûnek sînordar nîne. Kesên ku sûcekê bi vî rengî bikin wê teqes li pêşberê daraza serbixwe hesab bidin. Kimyasal kullanıldığına dair görüntüler, iddialar, videolar, açıklamalar peş peşe kamuoyuna yansıyor. Serokwekîla Koma HDP Meral Deniş Beştaşî di civîna Meclisa Tirkiyeyê de li ser mijarê axivî û xwest berpirs têkildarî bû yerê daxuyaniyeke têr kerbidin. Beştaş diyar kir ku ev yek wê bi bêdengiyê derbas nebe û daxwaza lêkolînekê kir. Dış İlişkiler Komisyonu bir araştırma yaptı. Serokayekîtiya tabîbên Tirk Şebnem Koror Fincancı ji televizyona Medya Haberê re axivî. Sistemini doğrudan tutan toksik gazlardan, zehirli gazlardan, kimyasal gazlardan biri kullanılmış durumda. Fincancı diyar kir ku wê dîmenên li ser medyaya civakî temaşe kirine, lêkolîn kirine û wiha got. Eşkereye ku yek ji gazên cehrî û gazên kîmyewî yên ku rasta rast bandorê li pergala damar dike hatiye bikar anîn. Böyle bir ulaşamama, verileri değerlendirememe
kabul edilebilir değil. Çünkü uluslararası Fincancı ani zaman ko divê komîteyên serbixwe li Herêmê di çarşoveya peymanên navnetewî de lêkolînan bikin û got. Li vir tişta giring ew e ji bo berpirsyariya dewletên koçekên bi vî rengî bikartînin lêpirsînek bi bandor bêkirin û komîteyên serbixwe bên avakirin. Divê beşdarî vê lêpirsîna bi bandor bibin. ortaya çıktığında nasıl araştırma yapılacağı da Minnesota protokolüyle ölümle meydana gelmiş, ölüm olmuş olgular. Duruşmaya jin jiyan azadî rejima Tehranê ditirsîne girtin bincavkirin û kuştin jî nekarî dengê xwepêşandîran qut bike di roja Sûdan de li seranserê Îran û Rojhilatê Kurdistanê careke din xwepêşandan pêk hatin. Rêkxistina mafê mirovaniya Îranê jî ragihand ku heta niha 215 kes hatine kuştin. Di vê navberê de wezîrên karên derve yên jin yên 14 welatan ji bo piştevaniya jinên li Îranê dicivin. Duh droja sî û du duyan li Sinne, Kirmaşan, Mehebat, Bokan, Seqiz, Dewlan, Kamîran, Direşarê, İlam û gelek navendên Rojhilatê Kurdistanê xwepêşandan û nerazî bûn hebûn. Ciwanan bi dirûşmeyan û pêxistina agir nerazîbûna xwe ya li hemberî desthilatdariyê dest nîşan kirin. Xwendekaran û mamosteyên zanîngehan li hinek zanîngehan neçûn dewamê û zextên rejîma Îranê ya li ser xwepêşanderan şermezar kirin. الأوسط وشمال إفريقيا التي تدوم يومين. على رأس المشاركين في الندوة الرئيس الإيراني محمود أحمد. Rêberê bilind ê Komara İslamiya Îranê Elî Xameneyî duh di peyameke xwe de careke din gevxwar û diyar kir ku her tişta bi bestedema girtina zanîngehan destek dayîna dijminê welat e. Li Tehran, Meşhed, Qehrîcan, Efsehan, Ehwaz, Arak, Sawe, Gehwerdeştî, Kerej û gelek navendên ên Îranê çalakiyên nerazî bûnên hebûn. Di xwepêşandanan de dirûşmeyên jin jiyan azadî û ji dîktatoriyê re na beriz dikirin. Herwiha girava karkerên sektora petrolê jî berdewam dike. Li gorî rêxistina mafê mirovana Îranê heta niha di xwepêşandanan de 215 kes hatine kuştin û gelek kes hatine binçavkirin. Ji wezîrên karê derveyê jin jî ji bo xwepêşandanên li Îranê piştevanî derket. Kanada dê civîneke wezîrên derveyên jin li dar bixe. Da ku li ser bersivandina tunda li dijî xwepêşandanên Mehsa Emînî li Îranê biaxivin. Wezîra derveya Kanadayê Melania Joy got ku ew ê û 14 wezîrên derve yên jin dê biriya vîdeo konferansê bicivin. On the question of the further invasion of Russia, Joy da zanîn ku di civînê de rewşa jinan û mafên mirovan li Îranê û rêyên zêdekirina alîkariya komî bo gelê Îranê wê bêne gotûbêjkirin. Joy diyar kir ku ew û hempêşiyên xwe wê peyameke zelal bidin ku divê rejîma Îranê zext li ser jinê, tundî û kuştinê bi dawî bikin. Ji welatên wekî Almanya, Şîlî, Zalandano û Nerwîcê wê wezîrên jin beşdarî civîna Kanadayê bibin. Welatên din ên ku têpayên beşdar bibin Albanya, Andorra, Komara Efrîqiya Navîn, İzlanda, Kosova, Libya û Mongolya ne. Şerê li Ukrayna demeke zehmet ji bo Rûsyayê daya ava kirin, Rûsya dixwaze ji nava vê aloziyê xilas bibe. Binesaziya Kievê dike armanc ji ber van êrişan, cara yekeme li Ukraynayê karanîna elektrîkê êdîtiyê snûrdar kirin. Serokê Dewletên Yekbûn Amerîkayê Joe Biden jî dibêje, Putin di nava rewşeke zehmet de ye. Ukrayna ku santralên wê ji aliyê Rûsyayê ve hatine armanc kirin biryar da ku li seranserî welêt bi kar anîna elektrîkê sînordar bike. Наших людей з російського полону, оборонна співпраця, експорт українського продовольства.
سرکۆمارê Ukrayna Volodymyr Zelenskî di peyama vîdyoyî ya ku şevê din parvekirî de wiha got. Ziyaneke nû li bînesaziya krêtîk heye. Sê santralên elektrîkê îro ji aliyê dijmin ve hatin rûxandin. Volodymyr Zelenskî piştî hevdîtina xwe ya bi şîrketên enerjiyê re axivî û diyar kir ku ji ber nêzîkbûna zivistanê ew xwe ji bo hemû senaryoyên muhtemel amade dikin. Українські та європейські. Будемо реагувати спільно на терористичну загрозу. Zelenskî hişyarî da ku terora Rûsyayê wê ber bi te'sîsên enerjiyê ve bizivre û bang li hemû Ukrayniyan kir ku ji saet 7 pêve bi karanîna elektrîkê kêm bikin. Serokkomarê Ukrayna diyar kir ku hikûmet hewl dide ku ji bo bînesaziya krêtîk li bajar û gundan xalên dabînekirina enerjiyê yên mobîl ava bike. Вкладає усіх зусиль для виведення з ладу української енергосистеми. Alîkarê serokê Ofîsa Serokkomariya Ukraynayê Kiril Tîmoşenko diyar kir ku eger bi karanîna elektrîkê ji saet 7 sibê heta 11 şevê bi awayekî ciddî neyê kêm kirin, dibe ku şewa derkeve. Şaredarê Kievê Vitali Klitschko jî ji niştecihên paytextê xwest ku heta neçar nebin alavên elektrîkê bi kar neynin. Klitschko got mezaxtina herî biçûk jî ji hêla niştecihan ve wê bibe alîkar ku çalakiyên pergala enerjiyê ya netewî aram bibe. Hat ragihandin ku qedexe niha tenê bo îro ye. Lê kargehên enerjiyê Okrenergo ragihand ku her ku hewa sar dibe ku bêtir û bêtir daxwazên alîkariyê ji raya giştiya welat were kirin. Rûsyayê di van rojên dawî de êrişên xwe yên mûşekî û balafirên bê mirov li dijî bînesaziyên enerjî û avê yên Ukraynayê zêde kirine. Serokê Amerîkayê Joe Biden di daxuyaniyekê de ragihand ku hem pîşeyê wî yê Rûsî Vladimir Putin ji ber şerê li Ukrayna di rewşeke zehmet de ye. Biden di axaftina xwe ya li koşka spî de wiha got. Ez difikirim ku Vladimir Putin di rewşeke pir zehmet de ye. Wisa xuya dike ku ew ê bi rêya çekên di destê wî de hewl bide Ukrayniyan bide tirsandin. Lê ew ê ti carî netirsin. Biden diyar kir ji bo nirxê petrolê jî kêm bike wê heta dawiya salê 15 milyon bermîlên petrolê bifroşe. Bahatina demsala zivistanê re krîza enerjiyê di nava Ewropayê de alûziya heyî zêde dike. Lîderên Yekîtiya Ewropayê careke din di lûtkeyê de wê li ser vê mijareyê rawestin armanca pêşniyareke hevpar ya ji bo kêmkirina nirxê enerjî û diyarkirina sinûreke ji vê nirxê re ye. Di demeke ku Rusya ji ber êrişên wê yên li dijî Ukraynayê hate şermezarkirin de li dijî Îranê jî ceza hatin ferskirin. Serokên dewlet û hikûmetên welatên endamên Yekîtiya Ewropayê wê îro li Brukselê civiyan. Serokên Yekîtiya Ewropayê wê du rojan riyên derketina ji krîza enerjiyê ya ku ji ber şerê Ukraynayê derketiye gut û bêş bikin. Serokê Konseya Ewropayê Charles Michel ji bo lîderên 27 welatên Yekîtiyê ve xwendnameyek şand. Michel di nameyê de banga li hevkirinê li lîderan kir û got divê bilezgînî bicivin. Di lûtkeyê de wê pêşinyarên Seroka Komisyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen ên ji bo kêmkirina bihayê enerjiyê bên nirxandin. Russia's targeted attacks against civilian infrastructure. Di nava pêşinyarên von der Leyen de amedekirina pakêta alîkariyê ya heta 40 milyar euro ji budceya Yekîtiya Ewropayê heye. Tê pêşbînîkirin ku malên kêm dahat
و şirketên biçûk û navîn ên ku bi zêdebûna behayê enerjiyê re tê dikoşin ji vê pakêtê sûd werbigirin. Pêşinyara din a von der Leyen jî kirîna hevpar a gaza xwezayî ya di nava yekîtiyê de ye. Di çarçoveya pêşnûmeyê de tê pîlankirin ku bejdariya welatên endam di kirîna hevpar a gaza xwezayî de qismî mecbûr be. Li gorî agahiyên ku AFP ji derdorên hikûmeta Alman bidestxistiye, Rêveberiya Berlînê peyamê dide ku ji her du pêşinyaran re vekiriye. Banka Serokwezîrê Alman Olaf Scholz ya ji bo Yekîtiya Ewropayê ku pereyên di budceyê de mane ji bo krîza enerjiyê bikarbînin jî hate bibîrxistin. Lê Berlîn pêşinyara lîderan ya hatina gelhev û kirîna gazê şaş dibîne. Her wiha di lûtkeyê de wê behayê herî bilind yê gaza xwezayî jî were nîqaşkirin. Her çi qas rêveberên Yekîtiya Ewropayê di lêgerîna çareseriya krîza enerjiyê de xwedî nêrînên cuda bin jî li hemberî Rûsyayê heman helwestê dişopînin. Li gorî pêşnûmeya daxuyaniyan ya ku piştî lûtkeyê bêweşandin hat diyarkirin ku ji ber armançkirina sivîl û binesaziya Ukraynayê welatên Yekîtiya Rûsya şermezar dike. Di lûtkeya ku wê sibê bi dawî bibe de tê çavirêkirin ku biryarek ji bo sepandina cezayên zêde li dijî Îranê bêdayîn. Berdevke Yekîtiya Ewropayê got delîl hene ku balafirên bê pîlot ên kamkaze yên ku Rûsyayê li Ukraynayê bikartîne li Îranê hatine çêkirin. This is also war in our energy. It's a war in our economy. Guherîna avhewaya di her warî de bandorê li ser jiyana mirovan baweke giştî dike lê berdêra her giran jî bi zarokan dide kirin. Rêkxistina civaka sivîl Kit Rice diyar kir, ev yek bandorê li ser milyareke zarokî dike. Unregulated, unmonitored mines in the DRC. It's crawling with children. Rêxistina civaka sivîl Kit Rice ji bo zarokên niha û nifşên bê hişyarî da û diyar kir ku guherîna avhewayê gef li pêşa roj û mafên bingehîn ên zarokan dixwe. Kit Rice destnîşan kir ku bandorên guherîna avhewayê ji bo milyarek zarokî gefeke mezin e û diyar kir ku di 10 salên dawî de li seranserî cîhanê di asta jiyanê ya zarokan de pêşketineke giring çênebûye. Kit Rice bi bêr xist ku şewba COVID-19 li ser zarokan bandorekî mezin kiriye û got gelek caran zarok bê xwarin û bê derman dimînin. Target, according to the latest report from Save the Children and the Overseas Development Institute. Rêxistina civaka sivîla Hollandayê diyar kir ku ev rewş bûye sedema mirina bêtirî 286,000 zarokên dibin temenê 5 salî de. Di rapora salaneya bi navê Kids Rights Index ku 185 welat di pîvana ahenga peymana mafê zarokan a navnetewî hatine rêzgirtin de İzlanda, Swêd, Finlandiya û Hollanda di sala 2022 de di rêzgirtina mafê zarokan de di rêza yekem de cih digirin. Children, ranging from toddlers to teenagers, arrived in the western city of Lviv. Welatên Komara Afrikaya Navîn, Sierra Leone, Afganistan û Çad jî di dawiya lîsteyê de cih girtin. Di destpêka lîsteyê de Almanya di rêza pêncemîn, Lüksemburg 6 û Tirkiye jî di rêza 25 de ye. A study on the health impacts of pollution from the country's coal industry. The result Lîste li gorî mafê jiyanê, mafê tenduristiyê, mafê perwerde, mafê parastinê û mafên zarokan hatiye amadekirin. En u heeft kinderen. En ik begrijp dat een scheiding heel erg pijnlijk is. Serok û damezrînerê Kids Rights Mark Dollard got bi guherîna avhewayê re gefa li ser pêşeroj û mafê bingehîn ê zarokan heye. Şewba COVID-19 li ser zarokan bandorek mezin kiriye û di 10 salên dawî de li seranserî cîhanê di asta jiyanê ya zarokan de pêşketineke giring çênebûye. Li gorî Kids Rights di 2 salên dawî de hêjmara zarokên karker gihaştiye 106 milyonan û di 4 salên dawî de jî 8,4 milyon zarokên din li vê yekê zêde bûne. Different mines across the south of DRC and found all used child workers.
بله بینرین هجم لور دیگه‌جین داویه بلتنا خواه جهانی دبیجین حتی سبب جاری کردن وریم پیشیا و ببینن دنوا خیر و خوشیده هر شاد وقت وارد.